Dem baş guhdarên hêja ji bernameya Dergeha Wêjeyê dem baş. Ji bernameya Dergeha Wêjeyê dem baş guhdarên hêja bi bernameyeke nû ez li pêşberî we me ez Roza Metîna. Di vê bernameyê de jî ez ê balê bikişim ser hinek çîrok helbestên gelêrî ku em bêjin gelek çîrok helbest hene yên gelêrî û bandoreke gelekî mezin ser ziman, çand û edebiyata kurdî kiriye. Şengelok û mengelok gur û bizin, em bêjin şengê û bengê gur û bizin, bizin çîrok helbest dîsa. Mehrû û bilbil çîrok helbest, mişk û pişîk çîrok helbest. Belê niha dixwazim ji ew ê dest pê bikim yan şengolok û mengelok dest pê bikim lê hinekî balê bikişînim ser wê mesela bêjin şengelok bengelok yek ji çîrokê bêjin li gelek çiyê Kurdistanê belav bûye. Yanî Tu bivê nebê jiyan çîrokên bi vê rengî li herêmên her Kurdistanê belav bûye û bi vê yekê girêdayî ew tedî naveroka wê jî tedî bi demê re hatiye guhertin. Tu lê nêr mesel gelek cî ji hev cuda ne bêjin gurû bizin şengelok û mengelok şeng û bengê şeng û beng e. Di heman demê de jî Çîroka Şengê û Pengê em dikarin bêjin yan çîroka zarokatiya me ye. Yanî ev yek ne tenê li Kurdistanê li Ewropayê jî belav bûye. Yanî di nav bêjin gelên hevhêsî de jî navê çîrokê yê kurdî bi hindik destêwerdan her maye. Mesela wekî nimûne Fariş vê çîrokê re dibêjin Şengul û Mengul, Hebeyê Engul. Azerî mesela jê re dibêjin Şengilin Naxilî, çîroka Şengilê. Yanî gelek em bêjim rastî jî çîrok bêjin çand û huner. Yanî ji Kurdistanê belavî wekî dinê jî welatê cîhanê bûye. Yanî em bêjin di her çîrokê de elbet yanî peyamekê di vê çîrokê de ji mesela sê peyamên girîng heye. Yanî yek jê divê ku biçûk şîret û gotinên day û bavan em bêjin guhdarî bike pê bixebitin. Dîsa peyameke din ê jî divê mirov dijminê xwe baş nas bike. Eger mirov dijminê xwe nas neke dibe ku dijmin bi navê dostan derbên em bêjin mezin jî li mirov axin. Yek jî peyama sêyem jî em bêjin nasandina zarokan digel doza tifaq û yekîtiyê de ye. Mesela du peyamên vê çîrokê yên dawiyê bêjin gelekî girîng in, yekatî û nasîna dost û dijminan. Li ser van her du babetana jî di Kurdistanê de bi dehan çîrok û stran û helbest jî hene. Şengilok û Mengilok Şengilok û Mengilok. Di nava şengilok û mengilokê de mesela gelek ew heye. Tu lê ner gelek em bêjin qarat, qaratên ew hene. Nokê helbestî hene. Mesela şengilok û mengilok jî heye, şengê û pengê gur û bizin jî heye. Mesela hinek neqaratên nav şengê bêjin şengilok û mengilok de wiha ye dibêje Xengilok, zengilok, şengilok, mengilok, dayik dayika we çûye zozana, xwariye çiloyê kizwana, şîr ketiye guhana, dayika we hatiye dana, derî li dayika xwe vekin, dilê dayikek xwe şakin. Di vir em lê dinêrin yanî ew hevsengî û lihevhatineke gelekî xweşî tê de heye. Dîsa dibê. Yani ev mesela benda her carê dubare dibe. Dîsa di ciyekî dibê ez im ez im bizina çal xudanê zarok û mindal ka bêje ey kabil mal kê xwariye garên delal kê xwariye şengê gê min kê xwariye xengê min kê xwariye zengê min bila were şer û cengê min. Min xwariye şengê te, min xwariye xengê te, min xwariye zengê te, ez ê bême şer û cengê te. Pîregurgê li dinê zû derkeve ji kunê, derkeve ji dalanê, were em herin meydanê. Yani wexta em lê dinêrin bi rastî jî gelekî ew yanî gelekî gotinên hevhatî jî heye. Lê divê gelek em bêjin çîrok bi awayekî helbestî yanî wisa bi du bend û dawiya wê jî bi heman tîpê diqede û yanî di nave hevsengiyekê de ye. Dîsa li vir e ev ya ku ez ê niha ji we re bixwînim yanî em bêjin şengî û pengî gur û bizin ew jî çîrok helbest e. Yani wexta tu dixwînî tu dibê qey tu helbestekê dixwînî lê belê di nav de ew çîrokek heye dibê hebû nebû kes tune bû bizina belek hebû şax quluç û enî çal bû xweşik rindik û delal bû. Bizineka pir ciwan bû lê hejarê li jêr destan bû. Bêrîvana ew didotin, malîvanan ew difirotin. Şivanan ew şe dikirin, zor li wê mişe dikirin. Bizin li jêr destan dabû, jêr destê nekesan dabû. Gehî bû heskê bizinê, çeqoka zor û mirinê. Rojkê bizin wa ponijî ku ew neşê weha bijî. Nikare her dem û her dem bijî li jêr û li jêr zor û sitem. Di vê derbê ji bin destan aza bijî li çol û bestan. Bizin bizineka rind bû, hizira bizinê bilind bû. Li ser evê hizirê bizin veqetiya ji keriyê mezin. Ji sitema zordar helat dest xwe dest ve anî ewê felat. Revî ji destê şivanan çû xwe gihande zozanan, bi jiyanek pir li xweşî serbest li çiyan dimeşî. Digeriya ew li çiyan li nava deşt û geliyan. Banz dida ser dar û beran çilo dixwar li her deran. Digeriya her bendenê li her mêrg û her çîmenê. Çiloyên şîlanan diku dikot her dem xwe ji xwe ra digot, Spas ji bo serbestiyê rizgar bûme ji bendestiyê. Şivan êdî hew dikare li ser min da ew biqare. Bi çomaqan li min xîne şax û pişta min bişkîne. Tiftîka leşê min şek e, zulmê li min ew mişek e. Derketime ji bin destan ez dê bijîm wek serbestan. Dê bo xwe malekê çêkem, derîkê asinîn lêdem. Xudan bikim mal û xanî, biçêrim li banî kanî. Cangorî kim bo mala xwe pêşkevim ji hevala xwe, bizim bo xwe wa ponijî wê dixwest ku serbest bijî. Li bin berê li rex topik çêkir wê ji xwe ra kolik, kolikeka xweşik çêkir dîwar bi keviran lê kir. Li ber kolika wê gulçîçek hêşîn bûbûn boş û belek, xuşîna avên kaniyan deng vedidan li geliyan. Li dora her çok û avê gulsosinan didan navê. Rastî bizin aza bûbû, bi azayiya xwe şa dibû. Bi roj diçû serê çiyan gul gul diçirpan li her li her ciyan. Şev dizivirî mala xwe dida ber dêrî pala xwe. Serbest û baş û şa dijî kopeserna aza dijî. Bizin xwe jî avis mabû karê nêrî di zik dabû. Şevkê êşê avêt nav hev lê herimand xewa nîvşev. Laşê wê tev girt êş û jan, çik û brûskên zor giran, piştî êşên gelek dijwar jan û birîs dert û azar. Bi zikekî çarkar anî navên karan wiha danî, navê yekê wê kir şengê, navê ya dî danî pengê. Navê yekî kir xengilok, yê bi gulî bû zengilok. Yek hêşîn, yek sor, yek sipî, yek belekî û stûgulî. Bi zinkarên xwe ra şa bû, li dor karikan ra bû, ba bû. Dilê wê gelekî xweş bû, bi dîtina karan geş bû. Kar roj bi roj bedew dibûn, bejn vedidan qelew dibûn. Bizinê gote karên xwe wek dayik bêje zarên xwe, Day bi gorî karên delal ez hê her roj biçim ji mal. Ez ê her roj ji vir herim nava çîmenan bigerim, li nav çîmenan biçêrim gul û sosinan vehêrim. Hûn jî razên nav kolikê dêrî daxin bi dolikê dema şîr ket nav guhanan ez dê hînga bême danan. Ez dê bême li pişt derge gazî kim ji dil û cerge. Li dergedim bi van şaxan gazîkim bi nav û nîşan. Bi zimanê day û bavan ez dê bînim her çarnavan. Gazî wekim bi zarê xweş wiha bînim navên we geş Ayşenga min heypenga min xengila zor qeşenga min. Hey zengilê gerdengulê xoşdiviyên ber li ber vî dilî dayika we çûye zozanan çêriyaye li mêrg û çîmenan. Tijî şîr e li guhanan tijî gul e li ber didanan day bi gorî zarên delal dêrî vekin ez bême mal. Eger we nas kir dengê min qeşa dêrî ra rengê min dûra dêrî li min vekin dêrî li nenasan ve nekin. Lawo em xudan neyar in xudan neyarên dijwar in. Derge ji dujmin ra venekin gerde xese bawer nekin. Nebî ku we bixapîne xûna we ew birijîne. Lawo yek bin bi komek bin bêtifaqiya hevdu nekin. Nexabin bi qisên dujmin arîkariya hevdu bikin. Piştî şîretên bizinê karik tev ketin gotinê. Dadê bêje dujmin çi ye ew dujminê xwînmîj kî ye? Gur kî ye û çi rengî ye navnîşanê wî ya çi ye? Da bersiva lawên şîrîn bizinê bi dilkî birîn. Gur dijminê mala me ye neyartiya wî ji me ra heye. Ez naxwaze hebûna ew naxwaze hebûna me zor tîhnî ye bo xûna me. Eger we bibîne tenê dê we bixwe day rebenê. Gava dayik li mal nebe, haya we ji hevdu hebe. Dêrî gurg li gurgan ve nekin, xweliyê li serê min nekin. Çi gav ji hevdu neqetin, her dem şûrê pişta hev bin. Piştan dişkîne neyekbûn, dirijîne ji komê xûn. Xwarê gurg e peza tenê yek bigirin ax day rebenê. Ji bîr nekin şîretên min guh bigirin nesîhetên min. Bi destên hevdu ra bigirin bêhêvî kin koma dijmin. Ger hûn hemû bi hev re bin dê bi mirazên xwe şa bin. Gelenê nedin bihaniyan tifaqê ra çêkin xaniyan. Bibin hûn jêhatî pir jîr bibin heval hevkar hevbîr. Bibin yek armanc û yek deng bixebitin hûn roj û şev. Hev pal nedin pişkendalan paş nemînin ji hevalan xelk pêşta çûn em par re man zû bikin xwe bigihînin wan. Karên xelkê bûne nêrî lê em paşta man ji kêrî. Karên xelkê bûne nêrî lê em paşta man ji dê kêrî. Xeberên bîhaniyan nekin dû pîlanên wan re neçin. Pîlanên neyar giran in, gelek mal li ber wêran in, gelek mal wan kavil in, çavên zor dayikan şil kirin. Ez va diçim xatirê we bimînin agah û serxwe, bizinê xatirê xwe xwast, devê karên xwe xwe wê alast, çû ber bi çîmen û çiyan nava newal û geliyan. Hemû rojê bizina çal sibêdayan diçû ji mal, diçû nav çol û çîmenan, diçêriya li bede li bendenan. Kengê dema danan dibû, şîr tijî li guhanan dibû, bi baqê gul û sosinan xweş giyayan terazinan. Bi şîrê pir li guhanan dihate mal ji zozanan, bi baqên gul û tolikê dihate ve li ber kolikê. Gazî karan dikir ew ê kar radikirin ji xewê, bi zimanê dayê digot dilê bêdayikan disot. Zimanê dayê şîrîn e, dilê min jê re birîn e, dikir gazî bi zarê xwe, dianî navên karên xwe. Ey şenga min, hay penga min, zengila sor qeşenga min, hey zengilê gerdengulê xweştiviyên ber vî dilî. Dayika we çûye zozanan, çêriyaye li mêrg û çîmenan, guhan tijî şîr kiriye, tijî şîrê tîr kiriye. Day bi gorî lawên delal vekin dêrî ez bême mal Karan li nava kozikê li piştîwarê kolikê. Dengê dadê dibihîstin pir şad bûn û dilîstin bi dilşayî û serxweşî bi devkenîn û dilgeşî. Derî li wê vekirin dilxweşî zêde dikirin guhanê dadê dimêtin xerîbî dûr ve davêtin. Bizin her roj diçû çolê, diçêriya nav deşt û dolê, gava dibû dema danan dizivirî ji zozanan. Roj, roj li rojan çû rojekê, gurê dexest li goşekê. Teletel bizin çav rakir, li dû wê pê û gav rakir ta ku gihîşte ber palê xwe telan li pişta malê. Li pişta girda xwe rakir tengê bizinê guh dagirt. Li ber kir peyvên bizinê nexşekêşa ji bo xwarinê. Koza karan wî nîşan kir mala bizinê xopan kir nexşe kişand bi xayînî bo xwarina karên virnî. Got cano can goştê karan çende xweş e li ser sawaran. Sibê hê bizin nehatî ez ê bikim dest helatî. Dê bêm berî bizina çal bixwem goştê karên delal. Bizin dîsan wekî her roj ji bo çêrî çûbû beroj. Ew gurgê qelpî derewîn çi nexwarî mabû xurîn teletel hate ber kozê da ji karan rake tozê. Xwe pişta derî ragihand devê xwe jî beşt beşte mijan li pişt têrî ket ku gotinê gazî kir weke bizinê. Ey şenga min hay penga min xengila zor qeşenga min hey zengilê gerdengulê xoştiviyên ber vî dilî. Dayika we çûye zozanan, çêriyaye li mêrg û çîmenan. Guhan tijê şîr kiriye, tijî şîrê tîr kiriye. Dayê bi gorî lawên delal vekin derî da bê me mal. Zengilokî kire mikîn got tadê hat bidin mizgîn. Şengilokê xwe dilxweş kir pengê ber bi dergeh meş kir. Xengilokê kir mikîne got ew dengê dadê nîne. Baş guh bidin evî dengî binasin nîşan û rengî. Şengê li wê bawer nekir qelşa dergeh ra mêze kir. Dît lawirkî gewrî hêşîn li karikan kire qûtîn. Got bawer ken dadê nîne ma pirça dadê hêşîn e. Pengê got nana dadê ye dergeh vekin bila bê ye. Lezê bikin dergeh vekin dadil bi şîrî taze bikin. Ger yekê qise qiseyek gotin ser û guhên hev digotin pêk nehatin ew her çaran dayne nasîn ji neyaran. Şerên hev dikirin karan hatin hev her wek neyaran bê tifaqî kete nav wan gur pê hesiya kêşe pîlan. Ji ber wê bêtifaqbûna tînnîtir bû ji bo xûnê. Zivirê qesta kendêl kir, nav aringê xwe girêl kir. Xwe bi aringê wî reş kir, bi axsipiyê enî beş kir. Xwe kire libsê bizinê hat ber kozê carek dinê. Dengê xwe hindekê zîz kir wek bizinê wek xwe ezîz kir, wekî bizinê gazî kir bi pîlana fêlbazî kir. Dengê xwe gelekî xweş kir, devê xwe yê mezin beş kir, karik xapiyan bi dengê xweş nas nekirin gurgê bextreş. Gurgê texes nas nekirin, derge li wî wan li wî wan vekirin. Gur ji dest xwe neda kelên, neda karikan ewî bên. Çengê xwe di karan de şekir, kar yek bi yek wî qurt vekir. Têr xwar berê xwe da malê, revî çû kete newalê. Li dû wî ra bizina çal, bêxem dimeşiya ber bi mal. Hat bizina pîr û kone, dît qet karikek jî tune. Kozik li wê wêran bûye, mal kavil û xopan bûye, agir sêrî ket û dil sot bi çavên ser dît melkemot. Got ev yeka karê gur e, ne hîç malda qîz û kur e, porên xwe rûçikan giriya, hêsirên wê xûn dikişiya. Ji dilê xwe yî birîndar lawje davêt ser karên jar, wawîlok digot distira, şîn dikir bo qîz û kura. Way zengilê û stûgilî tu sosin î hem jî gul î. Ay penga min gula mezin law delala ustubazin çira mala min xengilok ji min işkan te pişt û çok. Ay şengilo qîza qeşeng bo tu xwarî gurê cefeng xalî li serê min bûye çarka ji destê min çûye çavên dayika we birije yezdan kurê gur bikuje. Digiriya hêsir dirijand, rêç û şopa gur digerand, geriya li newal û geliya kemîn digirt û diteliya. Ta ku çû rex zinarekî, zinar wekî dîwarekî, gur di bin de veleziyayî, pê radaye vehesiyaye. Ber sîberê veleziyaye, sengerek berda vedaye, bizin çûye bi gef û gur hêrîş bike xûnmijê dir. Gotê ey gurgê derewîn bera te li erdê nemîn landa te dalane san be xwarê te gula şivan be. Dijî ajalên bê ziman tu dikişînî şûr û ji kalan. Te îro şûnda nebînim tola karan ji te distînim ger ji min ra hevmeydanî şerê min heye bi eyanî. Gur dît bizin ya konê ye rêya revê jî tune ye gur gelekî ji wê tirsiya tirsan benda dilî qetiya. Wî li bizinê mêze kir guçkê xwe tûj û nêze kir wê ra pîlanek nû danî pîlaneka dijminanî. Gotê here karê şêr ke sibê were zikêm têr ke. Vêca li demanê berê rûvî hosta bû li wê derê, hostayekî destbikar bû fêl, feylezanekî hişyar bû. Gur çû li bar hosta rovî, karzanê ajêlên kûvî, gotê rojbaş ey birader, rohniya çavê min î zer. Ji te ra wîşt pismamê min, çomaqê nav çavên dujmin, mandî nebê qet newestî, nerizin tiliyên wî destî. Bi hebûna te şanaz im, bi navê te serfiraz im, ez û tu pismamên hev in, şeran de şûrê yek dev in. Em yek lê ne, yek ji yek cê ne, ji yek bav û yek dê ne. Tu pêre dîrokê veke, lê hûr bibe, lê mêzeke, reh û rîşala me yek e, her îro roja komek e. Dijmîn îro ser min dagirt, dil heye min bike yek qurt, hêrîş anî ser minî kal ez kirime gelek bedhal. Ez jî hindekî pîr bûme, bê didan û bê bîr bîr bûme, lê tu hosta û birayî, piştevanê me gurayî. Hatim ba te ko ba te bo komekê bike yarmetî û destekê. Tûj bike didanên kelxot, tê deme te gayên jêrcot. Jêrcot. Dê cendekên berx û karan bo te bînim her êvaran ji bo kurkê zivistanê xirxe û eba û baranê. Dê deme te gelek caran kevilê nêrî û beranan ey hosta karzanê delal ca tûşke van didanên kal. Tazikê bizinê ker kim kula dilê xwe pê derkim. Bizinê bikim çend çiqan ji dil derxim kul û diqan nîvê çendek para te yê dil û hinav jî zêde ye. Rûvî li ber rabû piyan, rêz lê girt wek nîzamiyan destê xwe nav destan danî weha silav jê hilanî. Wîşta te li ser wîştê be, dayba bê te li bihîştê be, mamo qet dilê xwe neke, derdê min û te her yek e. Ez beniyê der mala we me, xulametiya te da heme. Me di gel hev gelek caran bişqandî kerî û garan, me nav xoyê tev xwariye, ma cîhan hema yek carî ye. Piştî van xeberên zorxweş rûvî rabû bi dilkî reş, ji gur mabû dilê rûvî ji ser cendekên pezên kûvî. Rabû bi kula nav dil da xixirk û didan kêş kêşk hilda, didanên gur gişteranî li şûna wan pembo danî. Gur hulû kir ji dinan didanan devlê kir dikana janan êş û jan ket bedena gur xwîn kişiya ji jêrçana ji jêrçena gur. Gur got lê eva çi xwîn e çavên min çavên min bo tarî bûne. Rovî got apê pişhistin didan tûj bûn lema dêşin. Çavên te şa bûne reş bûn ew dermana tu dibêji xwûn. Gur bawer kir gotinên wî lê kar kir dilsotinên wî. Dilşa bû xatir ji wî xwast çû newalê bi kastekast. Piştî gur bizina çal hat ber bi rûvî bi nalenal hat. Bizina çal hat ba hosta silav lê kir wekî dosta. Serê xwe jî jê re xwar kir rûvî dil da wiha kar kir. Got ji eva dilşewitî dê bistînim hezar pirtî. Silava bizinê vegirt bi bilmebilm û pirtepirt. Silav vegirt emma emma can di bizinê de nema. Got her eva jî neyar e, gur ber ava jî serbar e. Mebesta dilê wî zanî lê qet ser xwe va neanî. Bi devkî ken û dilkî kul, gote rûvî namê aqil, ey hosteyê bi kar û bar, mahmosteyê karên dijwar. Hatime ba te ey hosta, alî min bike wek dosta. Gur pişta min işkandiye, reha dilê min qetandiye, xwariye çarkarên delal kavil kiriye xan û mal. Hatim ez ba te hostayî, te camêrî, te birayî. Ez dikim daxwazê ji te, were tu alî min bike. Were tûj bike şaxên min, derman ke derd û daxên min. Dê her roj bêm te bibînim, şîrê taze ji bo te bînim. Ger tûj bikî cot siroyan, dê dê vexoy zak û firoyan. Ez ê jî tola karên xwe vegrim, karên xwe vegrim ji giş neyarên xwe. Rovî gotê dayika bizin pane gurê pîr û mezin berî te hatiye vira daye min poştê çend gura da ku kurkê zivistanê ebayê berf û baranê ji wan postên xweşik çêkim yên dî bikim lepik û kum ez nikarim qelpiyan bikim dijî gurg rûreşiyan bikim yek jî bêjim te vê êşê misnaçe şerê dirêşê. Ger gur li me agahdar be, li peywenda me haydar be, yê pişta min bişkênîne, postan jî ji min bistîne. Ew ê min karveder bike, bê dest û pê û ser bike. Ew gurgê didan dirêj e, xûna giş şaran dirêj e. Bizinê got mamê rûvî, min ji der xwe neke kûvî. Eger bo min tu rast bêjî, dê deme te têr û tijî. Eger li pişt min rawestî, dê têr bixwî ji vî destî. Ez û tu ger em pêk pişt bin her pêncdilî eger mis bin yekatiyê da dê li ser kevin dirêjtar dê li ber birevin. Tu dest miska xwe bixwaze her roj vexwe şîrê taze. Dema rûvî ev yek bihîst teşî li ser bizinê darêz. Rabû tevşo û birekanî kartîx û rende kilanî. Tûj kir şaxên bizina çal verot hemû kor û kendal. Şaxên qilûc bi ser û ber wisan tûj kir wekî xencer. Bertîle berdan nerm dike, devê rûyan germ dike. Xweşgotina her ku kize, mêşan li wir vize vize. Sibe sibe bû tavê lê dayê, rovî rabû halan dayê. Gote gurde mamo rabe, bîne tu goş û kebabe. Dema gur rabû qilqilî, rûvî pişkir da fitilî. Rûvî çû li bal bizinê, gote rabe dilhesinê, gur çûye meydana cengê, lê tê raze heta kengê. Ji xewa kerûşkî rabû, bo meydana cengê babe, ne nezanê dî zana be, bi zanatiya xwe tu şa be. Gurê bêje bizin tirsiya, tirta, tirsan nav kolikê da teliya, wî da bi cengê bizinê, şand helena hevxistinê. Rûvî dijminê her duya bû, dilê xwe da gelek şa bû, rûvî çû xwe da fêza gir, şand meydanê bi zûn û gur. Rûvî agir berda kayê, revî xwe da aliyê bayê. Gur bi kîn û hem xurîn bû, dewsa didanan birîn bû. Hêrîş bire bi zina reş, dixwast wê li erdê bike, erdê bike leş. Dev avêt zikê bizinê jê neqetan pirçek dinê lê tijî xûn bû devê wî reş û tarî bûn çehvê wî. Siz bûn cot çok û milê wî şikest stûnê dilê stûna dilê wî. Paşo paşo vegeriya dil hebû ku bireviya lê bizinê mol nedayê. Bi barebar û herayê şaxek li zikê gur werand, hûrê wî seranser dirand. Şaxê qilûc zika ra kir, ew ber bi dojehê şa kir. Wê sikitan gurgê xwinmij, dij û xwinmij zarûkuj. Ji gur vekir tola karan, tol û heyfa wan her çaran. Belê guhdarên hêja di vê bernameyê de jî min bal kişand ser çîrok helbestên gelêrî yek mijwara xwe û li vir yanî wexta me re dixwîne tu dibê qey tu helbestekê dixwînî lê belê di nav de çîrokek heye. Înşallah bernameyeke din ê me dîsa ji we re dîsa di bernameyekê de çîrok helbestan bixwînim. Bi rastî ji dema ku tu dixwînî wisa di nava ahengekê de tu dibê qey wisa tu ser bêjin hespekê ye û ew hest dibe zû û te dixe nava wê çîrokê yanî wekî ku tu wê çîrokê dijî li ber çavê te jî zindî dibe. Hêvî dikim we kêf ji vê çîrok helbestê vê çîrok helbesta gelêrî girtibe. Heta demek dinê bimînin di xêr û xweşiyê de.